Hevanno ve dünyayı da tişte herî pîroz hayat e. Hayata insan, jiyana insan e. Wextê ku mirov bibîne însanekî li ber çavê mirovan ber bê mirinê ve tişe û mirov nikare xwedî lê derbikeve, mirov nikare wî bifilîtîne ji mirinê, mirov êş dikişîne. Êşa herî mezin dibe ew be, însanekî li ber çavê mirovan gav bi gav, deqe bi deqe ber bê mirinê ve diçe. Ji ber vê yekê me banga lezgîn li we hemiyan kiriye, kesên ku azadiya Kurdistanê dixwazin, kesên ku însan diparêzin, me bang li we kiriye. Xwedî li xortê Kurd derkevin. Nehêlin dewleta Îranê ev xortê Kurd yê Urmiyeyê îdam bike. Niha nûçeya ku di vî aliyê de hatiye amadekirin em jara pêşkêş bikin, ev xortê me ji bo me derket kolanan. Ji bo me serî rakir. Ji bo me li dijî dewleta Îranê rabû. Ê ku ew ji mala wî derxist, tev da, sor kir, got derkeve, serî rake, em bi te re ne, em bûn. Me hêz û quwet da xortê me. Mîhrab Ebdullahzade. Aniha jî di zîndanên dewleta Îranê de ye, lê îdam hatiye birîn û aniha ew li bang me dike. Dibêje ka rojekî te sor kirim, te ez derxistim kolanan. Ez li dijî dewleta Îranê rabûm, rast e, ama îro ez li ber sêdarê me. Îro bendê dewleta Îranê stûyê min de ye. Eger tu dengê xwe derbixî, eger tu bang li saziyê navnetewî bikî, eger tu meş û mîtîngan li hember dewleta Îranê çê bikî, ez dikarim bifilitim ji mirinê. Niha banga wî heye, ev e. Em xwedî li vê xortê xwe derkevin. Li benda me ye hevanno. Dadgeha Bilind ya Îranê biryara îdamê erê kir. Biryar ji aliyê Dadgeha Şoreşê ya Urmiyê ve hatibû girtin ji bo îdamkirina Mîhrab Ebdullahzade. Mîhrab Ebdullahzade ciwanekî Kurd e, ji Urmiyê ye, 27 salî ye. Di xwepêşandanên sala 2022 de hatibû girtin. Rêxistinên mafê mirovan ên Rojhilatê Kurdistanê ev nûçe belav kirin. Yani gotin cezayê îdamkirina Mîhrab Ebdullahzade ji aliyê şaxê nehemîn a Dadgeha Bilind ya Îranê ve hatiye pêşrastkirin. Yani aniha ev xortê me di hûjreyekî de ye, li bendê ye awisa ku gardiyanên dewleta Îranê werin bibêjin dora kuştinê hatiye te. Divê em te bikujin. Dewletekî bifikirin ku hemalatiyê xwe dikuje. Normal dewlet çêbûne ji bo parastina hemalatiyan, ji bo parastina millet. Dewleta Îranê milletê xwe dikuje. Ji serê salê vir ve 1500 û tiştekî derdora 1600 însan hatine darvekirin li Îranê. Vaya hejmarekî pir mezin e. Em bi dewletekî wisa re rûbirû ne. Di destê me de ye ku em bikaribin xwedî li xortê xwe derkevin. Heta niha hevanno me ceriband çêbû. Beriya niha dîsa hin kesên ku hatibûn ber sêdarê ji ber xwepêşandanên di qada navnetewî de ji ber protestoyan mekarî em vî kesî yan ji van kesan rizgar bikin ji yexdamê. Tiştekî wisa me ceriband çêbû. Niha dora Mîhrab Ebdullahzade ye hevanno. Divê em bikaribin tiştekî wisa bikin. Êdî heqeten di destê me de ye, di destê we de ye. Li gorî zanyariyan Mîhrab Ebdullahzade roja pêşemiyê ji biryarê hatiye agahdar kirin. Niha di girtîgeha navendî ya Urmê de ye. Yani bifikirin hûn di hûjrê de ne û li bendê ne ku dadgeh di derbarê we de biryarekî bide, 27 salî ne. Di buhara emrê xwe de ne. Û ji were xeber tê divê dewleta me biryar daye te ji holê rake, te bikuje. Û perê bend jî mesrefê îqdamê jî wê ji malbata te bigirin. Yani ji vê rewşê mezintir yani êş tune ye. Ji vê êşê mezintir êş tune ye. Merov nikare terîf bike. Yani di terîfkirina vê êşê de merov heqeten bilokê dibe. Îja derdê serderdara ev gencê me ji bo xwe derneketiye kolanan. Ji bo xwe tiştekî nexwestiye.
Wî jî bi xwesta dikarû bihata Ewropayê wekî me ji xwe re YouTube çê bikira, rojnamevanî bikira, ji xwe re hunermendî bikira yan jî ji xwe re bixebitiya, xwedî li malbata xwe û jinûzarê xwe derketa, bizê wî jiya yani. Ama wî ev tercih nekiriye, normal li mala xwe bû. Ji bo guherîn û veguherînên demokratîk li Îranê derket kolanan. Jin, jiyan, azadî. Ê ku slogana jin û jiyan, azadî derxistine, dibe acîlen li xwedî li vî xortê me derkevin. Yani xweş e mirov slogan bavêje. Ji ber vê min ji we re gotiye. Yani ji sala nod û heftan vir ve ez ji slogana hez nakim. Slogan têrê nake. Tu bi sloganê xwe însana derdixî kolanan ê xilas. Paşê jî diçî mala xwe kêfa xwe dinêrî. Têrê nake. Têrê nake. Yani demsala havînê bû, sala borî. Şaxê yekem yê dadgeha Urmiyê ceza îdamê lê birî bû. Lê nehatibû erêkirin. Dadgeha Bilind niha erê kiriye. Mesele ew e. Dadgehên herêmî tim dikarin biryaran bidin. Lê dadgeha herî jor dibe erê bike. Dadgeha jor bi kîjan mantiqî erê dike 27 salî xortekî dar ve bike. Yani tu vîrusî ji bo civaka me. Çawa mümkün e tiştekî wisa biryar bide? Ecayîb tiştekî ye. Yani vê meselê de vê merov pir mezin bike. Pir mezin bike. Kîjan sûcbarî lê hatiye kirin? Bêxîtî. Bêxîtî hevano yani kesê ku ji bo rûxandina Komara İslamî ya Îranê ketiye nava xebatan. Bêxîtî ew e. Wate endametiya wan komên ku li dijî hikûmeta İslamî çalakiyên bi çekan dikin. Kesên ku çalakiyên bi çekan dikin li hember hikûmeta İslamî ew normal têne îdam kirin. Halbîkî hikûmet hevano hikûmeta hêyî li hemî dewletan Wisa ye. Di xizmeta gel de ye. Gel wextê ku nerazîbûna xwe li hember hikûmetê nîşan bide, hikûmet mecbûr e serî bitewîne. Çünkü tu xizmetkarê min î. Em civak in. Civak di nava xwe de Hesû Ayşe Fatma wezîfedar dike. Dibêje tu ji ewlekariya min berpirsyarî, tu aboriya min birêve bibe, tu muhaseba min î. Navê vîya hikûmet e. Ez te wezîfedar dikim, ez milletim. Ji bo parastina xwe sekûrîtasî tu. Ya bifikre ku ez te digirim îş ji bo tu parastina min bikî, ama ez li hember te dengê xwe derdixim tu li min dixî pêşî, tu min dikujî. Ya wextê ku tu min bikujî mena te namîne. Tu di xizmeta min de yî. Ez civak im. Ya tiştek ku rêveberên dewleta fehm nekiriye ew e. Yani însanên weke Tayyip û rêveberên dewletê tev bi vî şiklî ne. Yani ji bîr dikin ku xizmetkarê me ne. Ji bîr dikin ku maaşê wan em didin. Dewlet jî saziyekî ye ji bo parastina min çünkü min ew dewlet çêkiriye. Niha tiştekî wisa ecêb heye, heqeten mantıqa çêbûna dewletê ji bîr kirine, mantıqa çêbûna hikûmetê ji bîr kirine. Yani hevalno çend nûçeyên min hene ez ji we re pêşkêş dikim. Ama dibêjim qey ev meselekî pir muhîm e, em hinekî ser bisekirin. Yani dewleta Îranê, hikûmeta Îranê dikare bandor li edaleta xwe bike ji bo darbekirina însanekî 27 salî. Veya felaket e, veya skandal e. Ji her tiştî mezintir e. Wextê ku tu destûr bidî dewletekî ku bikare bi xortekî tê 27 salî dar ve bike, li ber çavê te çê dibe. Wextê niha bêhemdê te çêbe, tu nikarî tiştekî bikî. Niha li ber çavê te çê dibe. Gav bi gav ev kurê me ber bê mirinê ve dişe. Eger em xwedî li dernekevin. Mesele ew e. Îja yani di nûçeyan de ev beriya her tiştî tê. Daxuyaniyên uçû, muçûm, hemî gotinê wî berdayê. Me behsa ew ê dikir, me behsa hikûmet û dewletê dikir. Yani wextê ku mirov wateya çêbûna wan ji bîr bike û mirov wê demê çi dibe? Mirov xwe fêr dike. Mirov fêrî îşkenceya wan dibe, mirov fêrî zulmê wan dibe, mirov dibêje normal e. Dewlet ji bo sazkirina aramiyê min xeterê dibîne û min dikuje. Heya hevan va mantiqek pir şaş e. Dibe em lij derbikevin, em ji bîr nekin ku rêveberên hikûmetan, rêveberên dewletan wezîfedarê me ne di emrê me de dixebitin. Ev meselekî pir muhîm e û edalet jî bi vî şeklî ye. Edalet jî wisa ye. Wextê ku ez ji holê rabim, maneya dewletê tune ye. Ev
İja İran hevanno İran suçbar dike Mihrab Abdulzade bi kuştina endamekî hêzên besîcî suçbar dike. Yani endamekî hêzên besîcî hatibe kuştin, par ne pêrar hatibe kuştin. Yani hêzên dewletê ne di çarçova meşru mîtîngan de nîgî wî dişiqibe, erdê dikeve, serî wî dişkêl, kevir dikeve, hêzên dewletê ne ji bo parastina wê pergalê ne. Ji hatiye kuştin ew ji wî tê suçbar kirin. İran yek ji wan welatan e ku salane herî zêde cezayê îdamê lê tê bi cîhanîn. Rêxistinên parezvanên mafê mirovan di nava rêxistinê Efyêyê yani Amnesty International jî nava wan de ye dibêjin İran piştî Çînê duyemîn welatê ku herî zêde cezayê îdamê tîne cih. Hem dibire hem tîne cih. Li gorî rêxistina mafê mirovan a henga we ji destpêka salê ve 1503 kes li İran û Rojhilatê Kurdistanê bi suçbariyên cuda hatine darvekirin. Wextê em ji bîr bikin ku hikûmet û dewlet ne xizmetkarên me ne, em dikevin nava şaştiyên pir mezin. Dibe em ji bîr nekin. Baş e? Di xizmeta me de ne meaşê wan em didin. Tiştekî din ku me Kurdan eleqedar dike hevanno mesela insanên wekî Mehmet Uçum, Tayyip Erdogan, AKP, MHP radibin dibêjin qanûnên me hene dibe hûn di çarçoveyê qanûnan de tev bigerin. Cana hevalê me jî dikevin nava wan şaştiyan dibêjin temam bila ev tevgera me di çarçova hukûkê de be. Yan jî bang li dewletê dikin li gorî hukûkê tev bigere. Ya adalet, hukûk dibe ez têda cih bigirim. Dibe ez di biryaran da cih bigirim. Weke netew, weke millet. Qanûn hatin esaskirin, ez nizanim kê biryar daye, imza min têde tune ye, min biryar nedaye. Destûra bingehîn min çê nekiriye. Ama yek heye, tê ji min re dibêje destûra bingehîn heye, mîna ayetê Qur'anê Kerîm, dibe tu pêk bînî. Ya ez tiştekî ku min îmze nekiribe, tiştekî ku riza min têde tune be, ez çawa pêk bînim? Pêk nayînim. Çünkü biryara min nehatiye girtin. Kîjan sazî, komele, dewlet, hikûmet dibe bila bibe. Biryara min têde tune be, hikmê min têde tune be, ez bi cih nayînim. û li ser min jî ne ferz e. Milletê me Kurd hevanno ne mecbûrin qanûnê dewleta Tirkiye bînin cih. Ne mecbûrin. Çünkü di biryara da cih negirtiye. Ji ber vê partiyê me siyasî jî di vê çarçovê de wextê ku biryarekî digirin dibe gel tevlî bikin. Tu nikarî qanûnê xwe li ser gel ferz bikî. Ev yek hevanno. Ez bila fotoğrafê gencê me Mihrab Abdulzade bila ser ekranê be ez nûçeyê din dorê da ji we re bixwînim. Du hêvarê me bernameyekê têr û tu jî çêkir dîsa. Me çi gotibû? Me gotibû Durziyan dawa serxwebûnê kiriye. Rast e? Erê. Ew wisa me anîbû ser ekranê li Sûriyê dibêje em serxwebûna xwe dixwazin. Niha nûçeyek ku di vî warî de heye hevanno du êvarê ket ajansan ji xwe rêberên Durziyan zû ye. Behsa otonomiyê dikin, behsa federasyonê dikin, xweseriyê dikin. Lê serxwebûnê pir zû bilêv nekirine heta niha baweyekî vêkirî. Lê aniha serokê rohanî Durziyan Şêh Hikmet Hecarî bi wesîleya sersala nû axaftinekî pêşkêş kir. Ragihand ku wan ji bo parastina rûmet û aştiyê daxwaza serxwebûnê kirine ji hêzên navnetewî ji welatên mezin ên cîhanê. Şêx Hecerî di peyama xwe de helwestên girîng nîşan dan dibêje me daxwaza serxwebûnê kiriye. Dibêje me heta niha hemû êrişên hikûmeta veguhez ya Şamê ên ji bo komkujiyê me ew têk birine. Hêz û quweta me heye ji bo parastina rûmetê, ji bo parastina aştiya xwe li gorî yasayên navnetewî, mafê çarenivîsê yani mafê çarenivîsê her millet bikaribe qedera xwe bi xwe tayîn bike. Tiştek ku ji serî ve em tim dibêjin pir mühîm e. Dibe me daxwaza serxwebûnê kir. Hevan. Mesela Durzî dibêjin li gorî yasayên navnetewî. Çima nabêjin li gorî yasayên Sûriyê? Çünkü di yasayên Sûriyê de min cih negirtiye, me biryar nedaye.
Ji bo Tirkiye jî derbas dibe. Mühim e. Mafê çarenivîsê jî Tirk dibêjin kendî kaderini kendî tayin etme. Yani merov sibe roja xwe, qedera xwe bi xwe tayin bike. Ev mafek mühim e. Di van salên dawî de hevalê me pir bilêv nakin. Halbuki tiştek esasî ye. Hem li Rojava hem li heşar perçeyên Kurdistanê dibe Kurd qedera xwe bi xwe tayin bikin. Ne tenê ûnzanin ne tenê ji bo netewan jî derbas dibe. Li hereman jî her komeleyekî dibe bi serê xwe be. Qedera xwe bi xwe tayin bike. Televîzyon jî wisa ne. Eger televizyonekî hatibe sazkirin, ew televîzyon tu teslimê rêvebiriyekî dikî dibe ew rêvebirî layıqê wan karan be jê fehm bike û bi rêve bibe, ew bi rêve bibe. Qedera wê televizyonê di destê xebatkarên wê televizyonê de be. Wextê ku ji jor ve emir were zehmet dibe û çaxê çi dibe sazî nav hev dikeve. Sibê du sibê wextê ku sazî neyê temaşekirin ya jî televizyon neyê temaşekirin bikeve zehmetî kî yê berpirsiyar? Em kî mehkeme bikin? Em kî mehkûm bikin mesela? Ya heyf e. Dibe berpirsiyar kifş bin, diyar bin. İja çi dibêje Şêx Hecerî dibe me hemî êriş têk birine ji ber vê yekî aniha ji bo parastina xwe em daxwaza serxwebûnê dikin. Rêberê Durziyan beşekî ya xeftina xwe taybet ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê jî veqetand. Em dibêje piştevaniya xwe ya tam ji bo mafê birayê xwe Kurd tînin ziman. Em destxweşiyê li birayê xwe ê li peravên Sûriyê jî dikin ji ber şiyarî redkirina zulmê. Durzî hem xwedî li Kurda derdikevin hem xwedî li Elewiyan derdikevin. Wextê xwedî lê derdikevin mexsed xwedî li mafê wan derdikevin. Halbuki di pratikê de ê ku bikaribe xwedî li milletan derbikeve Kurdin Qesedê ye. Sibê du sibê Qesedê ew ê biçe temamê Sûriyê kontrol bike. Ji xwe doh ji Hüseyin Ömer mipirsî yani sibê du sibê Qesedê wextê tevlî artêşa Sûriyê bibe û Sûriye jî bixwaze aramiyê pêk bîne li her derê axa xwe û em bi Durziyan re werin hemberî hevûdû wê çawa bibe? Dibe mijarek pir hasas e. Yani Durzî wextê serxwebûna xwe bixwazin bibêjin em artêşa Sûriyê naxwazin vê derê em jî artêşa Sûriyê ne wê çawa bibe? Wê çawa bib? Ne? Dibe merov hem eyarkê van tiştana ez dibêjim qey em dostî hevin, em kûzen û birayê hevin bi Durziyan re. Aramiya me jî sibe roja me jî nava hev da ye. û piştgirî didin Elewiyan jî spasî dikin. Dibêjin we li hember zulmê li ber xwe da ye xwe baş kiriye. Rêberê Durziyan anî ziman ku her gava wan daxwaza mafê Sûriyeyan kiriye. Yani her cara ku wan daxwaza mafê Sûriye milletê Sûriye kiriye kîn nefreta li hemberî wan zêde bîye. Karesata tîrmeha reş bi serê me de anîn komkujî kirin, malê me şewitandin, milkên sivîlan talan kirin. Dest dirê jî namûs û kevneşopiyê me kirin. Rast dibêjin. Wî diyar kir hîn jî bi hincetên ewlehiyê rê li ber vegera wan a gundan digirin. Niha em di dorpêçê de ne. İsraîl nebiya niha mala Durziyan xirab kiribûn. Van çeteyan. Şêx Hikmet Hecerî da zanîn ku ew paş ve gavê navêjin ez daxwazê ji hemiyan dikim yekdeng bin. Helwesta xwe bikin yek, hêz û quweta xwe bikin yek. Dibe birîna me pir kûr e, zarokê me hatine revandin, gelek însanê me hêjî wendan e, topbaran berdewam dike, em ji hemû aliyan ve hatine dorpêşkirin. Şiyariya li dijî gendeliyê jî kiriye, Hecerî şiyarî da ku divê kes bazirganiyê bi mafê wan neke, kî alîkarî û quta xelkê bidize, yani quta xelkê yani zat, kî alîkarî û quta xelkê bidize yan bertêlî bixwe yan jî dest dayne ser milkên giştî û taybet tu cudayiya wî ji terorîstan tune. Xuya ye hin alîkarî diçe herema wan wisa canan gendelî tê çêkirin yan jî ne wek heftêne belavkirin şiyarî daye baş e. Şêx Hecerî basa rewşa pêkhateyan jî kir got em sorkirina mezhebî û komkujiya a milletan şermezar dikin. Dibe em sor nekin va milletan. Tiştî ku li Humus û
li derdora deryayê li hember birayê me Elewî û Mesîhî tê kirin tenê wêraniyê ji herêmê re tîne. Peyama ji bo İsraîlê jî rêberê Durziyan dibêje welatên ku alîkarî dane me em spasiya wan dikin. Silav ji bo dewleta İsraîlê, silav ji bo hikûmet û gelê wê hemû dibe hewldana wan dibe em qîmetê didinê. Em qedr û qîmetê didinê. Em ê ji bo her kesê ku alîkariya me kirine em ê daîma wefadar bin. Ve ya yek kevanno ya din jî em derbasî Bakurê Kurdistanê bibin. Ev pêvajoya ku em di nav dan el Bakurê Kurdistanê hevanno tiştê pir xweş çê dibin. Em dibînin ku êdî kontrola pêvajoyê di destê Kurdan de ye. Yani êdî ew tirs û fikara Kurdan ya beriya salekî ez vêya dayînim ser vê derê. Tê bîra ew beriya salekî wextê pêvajoyê dest pê kir ew banga Rêzdar Öcalan ya 27 Sibatê tirs û fikarekî di nava milletê Kurd da çêkir gelo em ber bê Kudrê vediçin gelo hakimiyeta pêvajoyê destê me dabe niha piştî sal û du mehan em dibînin ku êdî tevgera siyasiya Kurd ya li derve ya li Tirkiye ya li Ewropayê hakimê meselê ne yani kontrol destê me de ye pêşî wisa lerzekî çêbû di nava civakê de yani ême bi xwe hûn şahidin vê derê ji destpêkê ve bi piştgirî da ye pêvajoyê tim jî piştgirî didimê ez zanim rêveberên Kurdan piştî têkoşîna 45 salan wisa kes xwe sist nake. Mafê Kurdan ê netewî esas e heta ku mafê Kurdan ê netewî bi mafê Tirkan ê netewî re nebe wek hev bi Tirkiye re em nikarin bijîn. Nemimkün e yani mantık tê tune. Em netewek qedîmin li rojata navîn Tirk netewekî bi qasî me bi qîmete ne kêm ne zêde mafê me jî divê wekê hev bin. Em nikarin ji wî jêrtir berjêrtir em nikarin qebûl bikin. Berjor jî em naxwazin berjêr jî em naxwazin. Madem dewletek wek hev be hevbeş be divê heqî me jî weke. Vê derê de nîqaş çê nabe ama em kêfxweşin ku divê pêvajoyê de yê ku aniha ketine nava tirs û panîkê rêveberên dewleta Tirkiye ne civaka Tirkiyeyê ku şaş hatiye perwerdekirin. Halbuki divê pêvajoyê de em heqê Tirkan axwin. Em dibin şîrîkê dewletê, em dibin şîrîkê dewletê. Yani tiştekî ku em xirabî bigînî wan ne. Ana dîsa dest pê kirine heqaret li Leyla Zana dikin. Heqareta li Leyla Zana tabî hûn zanin ne şexsî ye ne takê kesî ye. Erê. Ji bo tu zirar bidî milletê Kurd divê tu pêşî ji qîmetê vî milletê re bidî xebera. Serokê wan dibe, kesayetî wan dibin, şexsiyetê wan dibin. Leyla Zana jî sembolekî pir girîng e. Ji salên nodî vir ve li ber çavan e. Ketiye hepsê derketiye, temsîla me kiriye. Hê jî civînek navnetewî çê bibe Leyla Zana li wê derê be em zanin mafê Kurda tê parastin. Her tiştekî ji bo netewa Kurd çê dibe, yekîtiya milletê Kurd çê dibe, Leyla Zana li wê derê em dibînin. Yani hebûna wê mîna ku wisa sembolek dayîk girtibe, dayîk niştiman Leyla Zana, dibêjin bi qîmet e. Em ji vê derê rêz û hirmetê xwe pêşkeş dikin ji bo Leyla Xan. Di vê naberê de hevanno Gulistan Kiliç Koçî ji bo heqaretên Leyla Zana ji we re bêjim ji kerema xwe re hûn heqaretê ku ji aliyê dewleta Tirkiye ve ji aliyê milletên Tirk ve tê kirin yan jî nijadperestin hûn nekevin navê. Îjab nake. Xirabî ye. Xirabî ji aliyê xiraban ve tê kirin. Hûn eseleta xwe biparêzin, helwestek asîl nîşan bidin. Yani yekî ji we re da xeber e îcab nake hûn bikevin nava helwesta wî. Helwestekî bêrûmet e. Yani însan nikarin zorê li me bikin ku em jî bikevin nava helwestek bêrûmet. Tiştekî ji me kêm nabe. Tam berûva jî. Her kufr, heqareta li me bawer bikin yeketiya me çê dike. Yek ji nîmetên vê pêvajoyê yeketiya milletê Kurd e pir baş e.
ji ber vê yekê ez heqeten spasdarim ji rêveberên vê pêvajoyê re ku yeketiya Netewa Kurd kirin yek ji hîmê vê meselê. Pir baş e. Gulistan Kiliç Koçî tê got li pişt van dijberên pêvajoyê mîhrakên dewletê ên li derveyê norman hene. Di nava dewletê de dewletin hene. Em dibêjin derveyê normê. Ev yek eşkere û zelal e. Wekîla Dem Partiyê Gulistan Kiliç Koçî li Parlamentoya Tirkiye axivî got em di vî welatê de dibêjin bila kes nemire. Bila ciwan nekevin bin axê, aştî çêbibe, gelê Kurd û Tirk bila wek hev bin, bila azad bin bi hev re. Di welatekî hevbeş de şîrîkê hev û dibin, bi hev re biryar bidin, bi hev re qanûnan çêbikin. Em ji bo vê yekê siyasetê dikin. Em ji bo vê yekê tê dikoşin. Lê em dibînin ku dijberê pêvajoyê hene, dixwazin rê li ber aştiya Kurd û Tirkan bigirin. Gelo ma ne hewciyeke mirov binêre ka kîl piştvan dijberên pêvajoyê ye. Biya me hewciyê mirov lê binêre elbet. Bigere. Kîne ev kes zirarê didin milletan. Werin em eşkere û zelal bibêjin. Li pişt van dijberên pêvajoyê mîhrakên dewletê yên li derveyê norman hene. Ev yek eşkerê zelal e. Rêxistinên îstixbaratê yê hinek hêzên navnetewî jî hene li Herêmê. Ew jî di nava meselê de ne. Eşkere û zelal e yên tim dixebitin hene da ku Kurd nebin xwedî maf. Em ê ji bo aştiyê bixebitin dibêje Gulistan. Gulistanê di dawiya axaftina xwe de got ew ê li hember van hêzan serî netewînin, Kurd wê bibin welatiyên wek hev, azad ên vî welatiyê. Ev e gotina Dem Partiyê yan jî nûnerên Kurdan. Tiştekî din jî Mehmet Uçumê şêwirmendê Tayyip Erdogan heye, îro dîsa derketî Axifiyê, yani qaşû parêzer e, qaşû hukuknas e, ji xwe re tişmişta dinivîsîne, tev li hev dike, têgeha demokrasiyê bi kar tîne, canan dibêje ne wexta demokrasiyê ye, canan dibêje heqê Kurdan, doza Kurd, pirsgirêka Kurd ew jê re dibêjin. Ez bi xwe ji gotina pirsgirêk hez nakim, ne ku Kurdî de pirsgirêk, yani Kürt sorunu hez nakim. Ji ber ku Kürt bi xwe ne sorun e, rast e. Ji ber vî yekê pirsgirêka Kurd tune, pirsgirêka dagirkeriyê heye li Bakurê Kurdistanê. Mehmet Uçum bahsa demokrasiyê dike û ne wexta wî ye dibe. Pêvajoyê bi Kürt sorunî re tev li hev nekin. Pêvajoyê bi demokrasî re tev li hev nekin. Ew tiştekî ew tiştekî ye. Temam em bi çi re tev li hev bikin? Pêvajo ji bo çi ye? Müzakere tune ye dibe. Müzakereya demokrasiyê em nakin. Temam. Di vê pêvajoyê de aliyê ku xitimî ye, aliyê ku nikare pêş bikeve aliyê Tirkiyeyê ye hevalna. Eşkere ye. Ew niha di panîkê de ne. Hakan Fidan di panîkê de ye, Mehmet Uçum di panîkê de ye, Tayyip Erdogan di panîkê de ye, sibê heta êvarê Rojava dîsa tehdît dikin. Îş û karê xeber da ne dibe bila qesê de bi hikûmeta Demkiya Sûriyê re li hev bike. Li hev kir, li hev nekir dibe operasyon li ser masê ye. Çi eleqa wê? Kel eleqa yani. Çi eleqa te bi Sûriyê heye? Takvîma xwe ez kişt dikim. Kengê buwan re dibim hev, demokrasiya xwe pêk tînim, kengê pêk tînim. Yani te meselê xwe navxweyî te hel kiriye? Yani aniha Rojavayê Kurdistanê ji dewleta te baştir e. Şêwirmendê Serekeyê Serokkomarê Tirkiye li ser pêvajoya çareseriyê ragihand ku pêvajoya veguhez bazara demokrasiyê nabe têde. Şêwirmendê Serekeyê Tayyip Erdogan, Mehmet Uçum li ser hesabê xwe X'ê daxuyaniyekê belav kiriye. Îro wekî her roja yekşemiyê nivîsa Uçum li ser pêvajoya çareseriyê ser qonaxa piştî temamkirina rapora Komîsyona Hevgirtina Neteweyî, Biratî û Demokrasiyê ye. Mehmet Uçum xwe de dibêje di pêvajoya veguhêz de bazara demokrasiyê nabe. Pêvajoya veguhêz yani pêvajoya ku em di nav de ne, yani geçiş süreci. Yani aniha em geçiş dikin. Yani em geçişê ku derê dikin ez wî jî nizanim. Em derbasî ku derê dibin mesela. Tamam. Aniha pêvajoyekê heye
pêvajoya derbasbûnê ye. Em derbasî ku dibin? Em derbasî hepsê dibin, em derbasî milletê dibin, em derbasî azadiyê dibin, em derbasî ku dibin? Pêvajoya derbasbûnê. Bazara demokrasiyê divê pêvajoyê de nabe. Tamam. Tamam, em bazar nekin. Em exlaqê mirovahiyê jî bazar nekin. Em mafên netewan jî bazar nekin. Bazarkirina vana bi xwe bêexlaqî ye, rast e. Çünkü demokrasî di destê te de çi digere, mafê min di destê te de çi digere, çima ez bikem bazariyê. Mesela bazarî çi ye? Ez bidim te û tu jî berdêla wî de bidî. Ya ji bo bi destxistina demokrasiyê çima bi te re bikim bazariyê ya? Çima bikim bazariyê? Demokrasî ji xwe heqê min e. Di berdêla wî de tu çi ji min dixwazî? Tu canê min dixwazî? Çi dixwazî? Heqê min ê netewî heqê min e. Yani dibe ez bikaribim YouTube'a xwe çêkim ya. Ez bi Kurdî xebatê xwe dikim yani tu nikarî vî heqî ji min bigirî. Ya zerara miştera tu ne ye? Zerara çi zerara miştera heye? Yani ez mekteba xwe ya kurmancî vekim, ez vergiya xwe, baca xwe kom kim, ez dewlemendiyê xwe bixim xizmeta hikûmetê xwe herêmî, ji bo ew jî ji me re rêw dirba çêke, ji bo re mekteb çêke, ji me re nexweşxane çêbike, ez jî bikaribim mîna dünyaya medenî ji xwe re bijîm, fayde bibînim ji her nîmetên vê medeniyetê. Çi zerara miştera çê dibe? Barê li ser pişta te kêm dibe. Bakurê Kurdistanê aniha azad be, xwe bi xwe birêve bibe, barê Enqerê kêm dibe. Mesela tu çima nahêlî ez azad bim? Tu çima nahêlî ez bi xwe birêve bibim? Ha. Çima? Çünkü nexweşî, psikopatî gerek tu hakim bîne li ser min. Yani çawa mêrekî psikopat li ser jina xwe dixwaze hakim be, ya tu ya minî ya jî divê tu werî kuştin. Dewleta Tirkî jî dixwaze hakimiyeta xwe ya li ser Kurdan bi vî şeklî bidomîne. Yani normal mantıqî tu bifikirî em barê Enqerê kêm dikin wextê ku em bêjin em bi xwe bi xwe rêve dibin. Normal gerek Enqere bêje temam xwe bi xwe rêve bibeke ku barê min kêm dibe. Ama berûva jî dibêje. Na, divê tu min rabî ez te bi rêve dibim. Dewlemendiyê me ser erdê, bin erdê hemî digire tere dixe xizmeta xwe. Xwezî bixista xizmeta milletê Tirk. Ew jî tune ye. Dixe xizmeta çeteyan, dixe xizmeta tiştên cuda, tiştên berredayî. Aniha sal biye 2026 sibê du sibe dibe 2026 li Bakurê Kurdistanê gund hene bê elektrîkin. Li ber çi rayê dijîn? Ez çawa milletê xwe mehkûmê vê rewşa rezîl û riswa bikim? Ez mecbûr im qedera xwe bi xwe tayîn bikim. Ew dewleta ku em nav da dijîn, tarîtiyê layıqê milletê me dibîne. Nexweşxaneyan, li nexweşxaneyan elektrîk tune. Li mala elektrîk tune, kehrebe tune. Ez rabim bi vê dewletê re çi nîqaş bikim, çi bazariyê bikim? Nivîsa û çûm hevano li ser pêvajoya çareseriyê qonaxa piştî temakirina rapora Komîsyona Hevgirtina Netewî bi Retî Demokrasiyê ye. Şêwirmendê sereke Erdogan, Mehmet Ûçûm dibêje hewldana bazarkirina li ser demokrasiyê û dîwarê bingehê pêvajoya veguhêz de ji bingehê ve xelet be, yasaya veguhêz bi lêpirsîn darizandina hêmanên çalak û piştgir ên rêxistina terorê ya fesihkirî. Rêxistina terorê ya fesihkirî dewere safîke. Bi mijarê entegrasyona civakî ve sînordar e dibêje, bi gotinekî din mijarên yasayî yên giştî û perspektîfa pêşxistina demokrasiyê ku pêwîstî bi yasayekê taybet, demkî û cuda heye, ne mijara serdema veguhêz e, mijara piştî serdema veguhêz e. Mehmet Ûçûm diyar kir ku şertên reforma demokrasiyekê berfireh û hiqûqî tenê dikare piştî temambûna pêvajoya veguhêz pêk were. Ûçûm qala rapora komîsyonê jî kir. Ragihand ku wê rapor ji aliyê sîstematîk û naverokê ve bibe rêber. Mehmet Ûçûm qala peymana dehê adarê jî kiriye ya li Sûriyê Rojavayê Kurdistanê di navbera Qesedê û hikûmeta demkî ya Şamê de. Banga 27 Sibatê dibe hemû hêmanan li xwe digire. Banga 27 Sibatê qala peyama meşhûr ya Öcalan dike, dibêje hemû rêxistinên
Sûriye digire nava xwe. Mesela çima digire nava xwe em nizanin. Çi eleqa Qesedê bi PKK heye em wî nizanin. Yani rêxistinekî Kurd li Afrikayê hebe wî jî digire nava xwe. Rêxistinekî Kurd li Qibrîsê hebe wî jî digire nava xwe. û çûm dibêje erê. Tamam. Milletê me ê li Rojavayê Kurdistanê, milletê Kurd, Ereb, îrada wan tune ye. Hemî mîna pezin, mîna mîn e û çûm dibêje em ji vê dirê ji Tirkiye çi bibêjin ew e. Heyet çi xweş e ya. Heyet çi xweş e wisa biya. Ama ne wisa ye û çûm. Divê tu yê şev biçî koşê xwe tarî de bigirî ne wisa ye heyet. Banga 27 Sibatê tenê PKK eleqedar dike. Serokê PKK û PKK eleqedar dike. Mesela divê teqez li Sûriyê peymana dehê Adarê were pêkanîn temamî jî di çarçoveya banga 27 Sibatê ya Öcalan de. û çûm şiyarî da ku divê daxwazê nemimkün neyne rojevê. Eger mijarên ku divê di rojên pêşmê de werin rojevê, eger pêş de îro werin axaftin, pêvajo wê têk biçe. Ev gef e, ev tehdît e, ev çi analîzekî ew qasa berridayî. Çima mesela? Yani mijarên ku divê sibê li ser werin axaftin, eger tu îro biaxivî pêvajo têk diçe. Ew qas hesas e pêvajo. Yani em nikarin xwe îfade bikin. Yani em nikarin behsa heqên netewe Kurdan bikin yani. Çi ye ev? Çi dibêje û çûm? Pêşî dibê çek û sîlahê xwe dayîne li Qesedê û li her derê. Pêşî teslîm be. Baş e, em meselê xilas kin. Paşê di şertê xwe esaretê de tu dikarî behsa Kurdan bikî, ne mesele ye. Û çûm. Dibêje dema ku pêvajoya veguhez serkeftî biqede ji bo her kesî serdemekî aştî û ewlehiya mayînde pêk were. Bi şertê ku yeketî, yekparçeyî axa Sûriye were parastin, li gel bihêzkirina Tirkiye gelek mijar dikarin werin rojevê. Mesela gelek mijar tu dikarî nîqaş bikî, divê tu behsa perçebûna Tirkiye nekî. Baş e? Behsa hêza Tirkiye nekî. Yani hêza Tirkiye kêm bibe yan jî. Ev her kesî li xwe digire. Yani li ser vê yekî hevanno, yani îja nake mirov nîqaş bike. Wextê yek rabû sînor danî pêşiya fikrê te, vaya bêexlaqî ye. Tu însanekî vê dunyayê de nikare sînor dayîne pêşiya fikrê te. Çünkü fikrê wî ji fikrê te mezintir nine. Fikrê Mehmet û çûm ji fikrê tu Kurdekî mezintir nine. Her Kurd dikare her pêşniyazî bike. Dewlet dewleta min e, herem herema min e, rêxistina min e. Baş e? Her pêşniyazê ku tu dikî ez jî dikarim bikim. Bi qasî te ez jî xwediyê vê dewletê me. Ez jî xwediyê vê axê me. Dibe mirov bi vî şiklî tev bigere di jiyanê de. Ji ber vê yekê însanekî sînor da pêşiya fikrê te bê tereddût bêexlaq e. Bê tereddût. Baş e? Pêşî dibê bibe xwedî etîk, xwedî exlaq, paşê bila were cem te bi te re muhetab bibe. Azadiya fikr û raman pîroz e. Bi qasî heyata însan pîroz e. Çünkü însan ji çi pêk tê? Ji bîr û baweriya xwe, ji fikrê xwe pêk tê. Niha tu her tiştê min û fikrê min û hefiza min û rabirdiya min û zanîna min tu ji min bigirî, çi mana bedenê dî min e, dibe 70 kîlo goşt. Mana wî tune ye. Rêveberên dewletan dibe mêjî însanan ji wan negirin. Çavdêriya saziya mafê mirovan wisa ye a Sûriyê sor ragihand ku di nava 72 saetên derbasbûyî de li heremên cuda yên Sûriyê 17 sivîl hatine kuştin. Saziya Sorê di rapora xwe de diyar kir ku ev rewş nîşaneya wê yekê ye ku xirabûna ewlehiyê gîştiye astiyeke metirsîdar û jiyana sivîlan dixe xeterî ye.
Saziyê destnîşan kir ku ew belgekirina bempêkirin û stûçên li dijî sivîlan didomînin, şiyarî da ku aloziyê ewlehiyê ya berdewam û belavbûna çekan gefeke rasterast li jiyana welatiyan çê dike. Sorê her wiha balkişan ser nebûna dadmendiyê jî, yani edalet tune ye. Nebûna mekanîzmayên çavderiyê hesapirsînê rê li ber van sûçan vedike. Sûçên li dijî sivîlan. Hevanno Mesrûr Barzanî weke Serokwezîrê Herêma Kurdistanê çûye Misrê, ev jî nûçeyekî xweş e. Merû wextê bibîne ku rayedarên welatê mirovan diçin welatên weke Misrê, bazirganî û felan bêvan her tişt xweş e. Ka ez eger bibînim dîmenên wan jî bînim ser ekranê baştir e, çima nebe? Ez dîmenê Sîsî û Mesrûr Barzanî bînim ser ekranê, hûn jî bibînin. Veya xebatên dîplomatîk in, çima nebe? Sîsî û zanin kêfa Tayyip jê re naye. Beriya niha Mursî hebû, Mursî. Mursî nûnerê birayên bisilman bû li piştî buhara ereban li Misrê hat ser desthilatdariyê. Ev Sîsî û çaxê esker bû. Ez ji bo gencan dibêjim, gencên ku nayê bîra wan hevan na. Ka ez pêşî bînim ser ekranê, îja Tayyip dîn û har bû. Normal Mursî dostê Tayyip bû, AKP jî rêxistinekê birayê bisilman e û rêxistina Mursî jî ji xwe birayê bisilman e. Îja wextê ku ev Sîsî esker bû, hat darbe çêkir, Mursî filan avet hepsê, îja ji wê demê ve li ser hikm e. Tayyip Erdogan pir cara sond xwar heta ez sax bim li dunyayê tu însanekî nikare min bi Sîsî re bîne cemhev. Tayyip sond xwar. Gu ez vî camîrê re nayê min cemhev pêra nabim dost, paşê jî millet xistina berê û çi kir bi Sîsî re bû dost. Serokkomarê Misr Sîsî, Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî pêşwazî kir. Di civînê de Serokê Îstixbarata Giştî ya Misrê Hesen Reşad, Wezîrê Karê Navxweyî Herêma Kurdistanê Reber Ehmed, berpirsê dezgeha parastin û zanyarên ya Herêma Kurdistanê yani îstixbarat Muhsîn Kemal amade bûn. Navek çi qas ecêbe ne? Berpirsê dezgeha parastin û zanyariyan. Veya ji Ewropî girtine, ji zimanê Ewropî. Zanyariyan yani istihbarat yani. Erê. Berdevkê Serokkomariya Misrê Mihemed Şenawî detayên civînê eşkere kirin. Abdülfettah Sîsî piştgiriya tam û berdewam ya Misrê ya ji bo Iraqê aniye ziman qala piştgiriya li hember pirsgirêkên ku Herêma Kurdistanê tê re derbas dibin kiriye. Sîsî pesnê hewlên Iraqê û desthilatdarên Herêma Kurdistanê da ye. Guftûgo kirin. Sîsî daxwaza Misrê ya ji bo kûrkirina hevkariya aborî ya di navbera her du aliyan de aniye ziman pir baş e. Gelek şîrketên Misrî hene li Başûrê Kurdistanê dixebitin. Abdullah Öcalan peyamekî ji Kongreya Çaremîn ya Asayî ya Ankaderê reşand, dibêje ez naxwazim dayîkekî din şînê bigire û bigire. Komeleya Piştîvanî û alîkariya malbatên ku xizmê xwe wenda kirine, jê re dibêjin Ankader ya Anadoliyê ye. Kongreya xwe li salonekî dawetê ya li Ok Meydaniya Stenbolê didarxist. Berdevka Kongreya Demokratîk Hedekê Meral Danış Beştaş tê de amade bû, Arîfe Çınar, Çınar Altan, nûnerên partiyên cuda hatin tevlîbûn. Meral Danış Beştaş di kongrede balkişand ser pêvajoya nû ya ku bi Banga Öcalan re dest pê kiriye. Beştaş dibêje em êdî naxwazin xweşkûbirayê xwe wenda bikin. Serê me bi şehîdên me bilind e, ew hemû nirxên vî gelî ne. Wekî din em guh bidin Rêzdar Abdullah Öcalan, em ê di vê pêvajoyê de bê çêk, bê xwîn rijandinê, bê ku tu mirovê xwe wenda bikin bi rêya siyaseta demokratîk em xwe pêş bixin bi rê xwistin bikin. Peyama Öcalan jî heye, dibêje naxwazim dayîkekê din şînê bigire. Di kongrede peyama Abdullah Öcalan a bi Kurdî ji aliyê Mehmûd Bulût ve hate xwendin. Öcalan di peyama xwe de teqez kir ku dilsoziya bi şehîdan re avakirina civakekê demokratîk e. Di qonaxa niha de tekoşîna azadiyê ne hunera zêdekirina mirinê ye, hunera bi rêxistinkirinna jiyanê ye. Ez dixwazim rê li ber şehadeta cîwanekî bi tenê jî bigirim, nehêlim ku dayîkekî din jî li pê zarokê xwe yan jî zaroka xwe şînê bigire.
Abdullah Öcalan destnîşan kir ku mîrasa şehîdan ne domandina şer e. Nîşandana vîna çareseriya demokratîk e. Öcalan peyama xwe wiha bi dawî kir. Dilsoziya bi şehîdan re nîşandana wê wêrekiyê ku mirov ji ciyê ku wan lê hiştiye civakekê demokratîk, azadtir, mirovîtir ava bike. Xwedî derketina li mîrasa şehîdan hevano nayê maneya xwînrijandinê û domandina şer. Li gorî xwe tu dikarî analîz bikî, xwedî derketina li mîrasa şehîdan dibe merov bikaribe îradeya çareseriya demokratîk nîşan bide. Ez hatir ciwa dixwazim hevano, dem baş.